Rojekî kerek li devê deriyê mizgeftê dikeve erdê û di cî de dimire. Hinek kes di ber leşê kerê de derbas bûn, ji bo bîna nexweş li der û dorê belav nebe, bi telefûna xeber dan şaredariyê. Lê kesî guh nedida wan. Piştî demekî melayê mizgeftê hêrs bû û li wezîrê bajêr geriya. Mela got elo, wezîr got kerem ke. Mela got kerek li devê deriyê mizgeftê mirar bûye. Wezîr got em çi bikin mela, daxwaza te ji me çi ye? Mela got heyra em hêvî û rica ji we dikin, hûn zû werin vî kerê mirarî ji devê deriyê mizgeftê hilînin. Ma ev ne karê we ye, çima hûn sistayiyê di karê xwe de dikin? Wezîr tinazê xwe bi mela kir û jê re got, Madem ker mirar bûye qey tu ne mela yî, divê şûştina wî û kefn û defna wî tu bi cî bînî. Mela got belê wezîrê min, gotina te rast e, lê dema cenaze li erdê be, li ser me wacib e ku em ji xweyê wî re bêjin, lewra pêşî heq heqê wan e, ez ji bo vî qasî li te geriyam û debxatirê te.